گەلۆهایە تەژێ هەیە کۆ وڵاتی هەری زێدە د دنیایەدا ئالیکاریên mirovî وەردەگرە سووریایە؟ تەڤیڤەیەکێ jî li penaber û hejarên Sûriyayê tiştek nahisile. Her wekî tê gotin ji devehê tenê guh ji wan re dikeve. Naxwe ev alîkarî bi ku ve diçin? Salên 2019 û 2020 ji sedî 47 pereyên hişkên alîkariyên mirovî ku derbasî Sûriyayê bûne ketin bêrîka payeyên hikûmeta Şamê. Ew kesayetên ku pereyên alîkariyan wergirtine berîniha li kêleka rejîmê mafên mirovan jî bin pêkirine. Ev amar û agahiyên borî di raporeka berfireh a bernameya geşedana qanûniya Sûriyayî LSDP de hatine. Li gor heman raporê ji sedî 23 wan pereyên alîkariyan ku digre 68 milyon dolar wan alîgirên rejîmê standine ku li ber cezayên Amerîka, Brîtanya û Yekîtiya Ewropayê ketine. Li dor heman mijarê karmendên Ofîsa Sûriyayê ya rêxistina tenduristiyê ya cîhanî ji 100 belgeyî zêdetir ji ajansa Associated Pressê reşandibûn. Li gor wan belgeyên nihênî nivênera rêxistina tenduristiyê ya cîhanî li Sûriyayê Ak Jemal Maktimova bi sextekarî milyonên dolaran li avarê xerç kirine. Di wan belgeyan de hatiye gotin ku Maktimova gelek diyariyên giranbiha pêşkêşî rayedarên hikûmeta Şamê kirine. An hûnê pereyan bidin, an hûnê bêne qewtandin. Xuya ye dosyaya diziya alîkariyan berfireh û piralî ye û rejîmê li ku keysa xwe dîtiye alîkarî dizîne. Ji hêla xwe ve navenda lêkolînên stratejîk û navdewletî CSIC sala borî ragihand ku di 2020 de hikûmeta Şamê biriya banga navendî ya Sûriyayî dest daniye ser 6 milyon dolarî. CSIC di dezanîn ew pereyên alîkariyan ku biriya banga navendî ji bo Sûriyayê dihatin şandin li bangê dihatin xurdekirin. Di wê prosesa xurdekirinê de hikûmetê li gor dilê xwe bi bihayê dolar dilîst û di vê lîstikê de 6 milyon dolar ji xwe re qezenc kirin. Li gor navenda lêkolînên stratejîk û navdewletî CSIC hikûmeta Şamê zext û fişareke mezin li netewên yekbûyî dike ji ber vê çendê karmendên UN ber bi daxwazên wê ve tên. An ew ê pêre bibin alîkar, an jî vîzeyên wan dê bêne kişandin. Li gor te rêxistinên navdewletî yên alîkariyan bêçare vê prosesê didomînin, an ew jî li gel hikûmeta Şamê li cezayan dizîvirin û rêya sextekariyê dişopînin. Nêrîna xwe bi me re parve bike.